Belê gelê temaşvanan şev baş dem xweş. Ev şeve dîsa carek dî Yaşam TV em mêvanê we ne, mêvanê mala we ne. Evet sevgili seyirciler, bir başka programımızda yeniden sizlerle birlikteyiz. Dengbêjlik programın olan Dengê Dilan. Biliyorsunuz her hafta çok farklı, çok renkli, çok güçlü seslerle karşınızdayız. Evet, programımız üçüncü haftaya girdi. Henüz yeni olmasına rağmen gerçekten e, büyük bir ilgi görüyor. Ciddi bir e, izleyici kesimimiz var. E, merakla beklenen bir program olmaya başladı. Biz de yavaş yavaş ısındık. Yavaş yavaş artık bildiğiniz, tanıdığınız, özlediğiniz dengbejleri, sanatçılarımızı davet etmeye başlayacağız. Evet, bizleri evlerinde ve stüdyoda izleyen çok değerli, çok saygıdeğer izleyicilerimize iyi akşamlar diliyoruz, merhabalar diyoruz. Ve bugünkü programımızın da e, umarım ki istediğiniz gibi severek e, dinleyeceğinizi umuyor. Programımızı başlatıyoruz. Yine yanımda e, Dengbej İbrahim Ünlü var. Önce ondan başlamak istiyoruz. Bir mikrofonu alabilirseniz. Herkesi var baş. Xeyratı ser ceva, ser sera. Ser çava. Belê em ji gelek dûr hatiye mêvanê me dengbêj Mihemed. Apê Mihemed, momê Mihemed em bêjin Edenê hatiye. Em hesken te binasin tu xelkê kî derê kî derê vê gavê rûnê jiyana te kî derê devam e? Ez jî ewil Belê belê kerem ke kerem ke. Ewil selam û selam û rêzê xwe ji we û ji civata me yê hanê kar re, ji mêvanê me yê ku li derê hanê rûniştine stûdyoyê, hevalê Miraz, Cum'et Tev, Hecî Mihemed Seîd. Ez Mihemedê Dengbêj ji navçeya Kopê ji gundê Şêxwelya me. Ez niha li Edenê jiyan dikim. Em hatine vira em dikin ku em şevborka hanê ji miletê xwe re ji ewê kesê ku hetanê vî gavê ku li ser çand û hunera xwe be yek jî ji bona Yaşam TV'yê ku li ser niha guhdarê me ne gelekî heval û hogira selama rêzê xwe ji wan re dibêjim. Yalnız tek tek em nikarin kesî selama bikin. Hema herçî ku li me guhdar bû selama rêzê xwe em ji wan re dibêjin. Em mêvanê we ne, em beşdarê we bûne. Selama rêz we. Gelek xêr hat ser çawan ser seran. Hûn here bin canê we sax be, hûn sax bin. Ber milê Apê Mihemed derhunerek ji Wanê ye, ji nav Kurdistanê ew jî navek mezin e û gelek filîmê vê yê dirêj hene, zêdehî klîp yanî ew jî ser wekû derhêneriyê jiyana xwe berdewam dike. Me îşev hez kir nav bernama dengbêjiyê em pîçekê ji ser sînemaya kurdî baxivin. Berê çendê hevalê Şîrîn Harhan jî hatiye. Em hez dikin wê jî binasin. Tu gelek xêr hati. Ê wela spas wekî te gotî Şîrîn Harhar. Rastî di nava ev qas dengbêja de di bernameyekî ho taybet de ez jî wekî derhênerekê cih digirim. Ez kêfxweş bûm di ser de ji bo îna bernama te. Rastî yanî wekî tê zanîn jixwe çanda kurdî Di bingeha wê di dengbêjiyê de veşartiye û li vir rexê min dengbêj, li vir rexê min dengbêj, li vir tu jî helbestvan. Yanî Ez jî ez weko çend ez mo vera dengbêjan de gelek keyfxweş im rastî yanî na gel dengbêjan wextê ez rûnê rûnime civakekê ez gelek keyfxweş dibim. Belê. Ji xwe me Çima wextê berê zemanê berê babkalê me gelek xweş e. Belê gelek xêr hatiye ser çav. Spas. Belê hûn her kese hûn hemin nasin ema hez dikim carekê jî xwede te nasînê ew jî dengek gelek xweş e. Rengê wê jî gelek xweş e. Yanî wekû bêjin babê wî jî. Gelek xweş e. Babê wî gelek xweş e. Mamoste Kazo, dengbêj Kazo û qîza zêdetir hûn vê nasin. Tu gelek xêr hati xwişka Rezan ser çav, Gelek ser sax selam. bê, gelek spas dikim. Berî her tiştê spasiya te dikim ku te me mêhvan kir. Bi rastî ez gelek kêfxweş bûm û wexta ku te gazî min kir min got ez stranbêj im ne dengbêj im. Te got bila be tişt nabe. Bi rastî kêfxweş im, serbilind im. Di nava civaka dengbêjiya de ez ji vê derê cihê xwe digirim. Ê ma tu qîza kê? Gelek Bavê gelek te kêfxweş. yanî dengbêja gelek mezin e. Ê heta niha erê wala em silayê xwe ji bo mamoste O Kazûm mamoste îro Wanê ye. çû Wanê erê Erê em jî ez bawer im aniha li ber ekranê ew jî me temaşe dike. Berê her tiştê kî li kî derê me temaşe diketin em silavên germ ji wan re dişînin û her wisa silavên herî mezin ji bo mamosteyê mezin mamoste Kazû re bila bêtin. Gelek xêr hat. Û gelek kêfxweş bû. Belê gelê temaşevanan ev şeve xwişka Rezan, Rezan Şîrvan tê ji zêdehî me re dengbêjiyan bêjî. Kanê tu çi bêjî rastî em ez nihe de yanî dixwazim ka tu çi bêjî. Belê em destpêkê em hez dikin dûr hatiye mezinê me ye. Em ê kêfxweş bin. Mamostê me yê mezin Apê Mihemed, dengbêj Mihemed kerem ke ka tê me re destpêkê çi bêje. Hêj te negot ez tiştek dibêjim bo peyaman. Gelî temaşevanan hûn zanin bernameyê me ji peyaman xweş in. Hûn daxwazin peyaman rêken yanî ferq nake telefonê xwe de yasam binivîsin yasam. Navbeyndekî bidenê peyamê xwe binivîsin sîh neh şêst neh. Çend? 39, 69. Belê, 39 69'a mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Kerem ke. Ax mil diyarê le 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 şamşeratê diloy. Lê lê qîze rabe tê şerê hilde tew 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 Temezge bavê Tew tew dilo serê ratê. Delê qîzê girê guvlî bi mala bavê te keto. Te îro bejna xwe girê daye, bejna xwe xemlandiye. Te mala min xirab kir, agir berdaye mala bavê xwe, şewtandiye biriye tew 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 dilo. Lol be mîratê Bê haylo dilo maq Bê haylo dilo Bê haylo dilo Lo bira xweliyê wê el te be Erê bira derdê dila Lo ji bî nebe Lo lo kurê gerî te gelekî derdê dila li dinyayê diye tîra eşqê li daye. Lo lo kurê girê gulê bi mala bavê te kedo hetanî sax bî li dinyayê heta meyerinê. Lo poşman nebe. Bê haylo dilo bê hêsîro dilo Lo lo kuro êtîm wa gede şera sere. Min mezin e ji nav şeran e. Lo lo kuro şera serê min madane min ê rêşe şerê we lo te badane. Lo lo kuro were min ê şera serê xwe kiriye bi heft gavira tew tew li min. Îbrahîm bira bi heft gîskan e. Me şer anî ji nava botan e. Heyra wele min ê digot şera serê min bahaye min ê xeberê dabû Mîrê Botayê. Mîrê Bota ji xwe re civata xwe le dû top dikir ji xwe re mîr û hakim temamî li hev ciyan e. Digot wele xwe yê şerê yekê lo şera zane. Hûn ê gazê xwe yê şerê bikin bira were vira. Heyra rabe tu dilê xwe xirab neke. Heyra wele şera ya ya serê. Lo te erzane. Dê haylo dilo êma. Dê haylo gidî. Lê lê qîzgê wele şera serê te mezin e, şera serê te jî. Lê şera ya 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 zere. Lê lê qîzê bejna te zirave dirêj e. Îro li bejna te lê yê piştê. Lo xaz ke yê bere. Lê lê qîzê ji gavê dida te bejna xwe girê daye. Te li bejna xwe kiriye dêrekî qedîfe li ser bejna zirav. Tew tew dilo bû qentere. Lê lê qîzê wele zê nexweş û nexweşê nava ciya. Qam û qudûmê çokê min a gire tu bidî xatirê navê Xwedê riza pêxembera sol û mesa derxe. Lo pêxa ez were. Were haylo dilo bira xwelî li te be. Agirê ku lê bi beyta mala bavê te keto derdê di bira bira ji bîr nebe. Tu li ser dila bengî nebe gerî gava tê li ser dila bengî dibî. Ku ro hetanê tu sax bî li dinyayê hetanê mirinê bira poşmam ya ê ê a te tu nebe. Yani rastî ez her gawan bêjim wextê ew lajane ez guh demê ez çime dinyayê kî. Ez bawerim vê stranê tu bi xwe birî berçela ne wisa? Wala ez bir me heme Kurdistanê. Ez bir me başûrê rojhelat bakurê. Yani xoş bû ez bêjim. Dengê wê çawan bû? Dengê mamoste. Destpêkê de belê em bêjin niha ew laja gote seri da em bo hemû temaşvanê xwe yên he ber ekranê em bo hemiyan dirêtken. Pişingî zêdehî em hez dikem heta Îranê biçin. Rojhelat Em biçine Urmiyê. Urmiyê ji gundê Xanegelê zêdehê ew strane em daxwaziya Hecî Hesen, Mamê Hesen. Bo hemû gundiyê Xanegelê, bo hemû Kurdê Urmiyê em pîroz dikin. Ewan jî xwestibûn zêdehe bo mamê Hecî Hesen em dikin, bo Hecî Xanimê jî. Bo gelê hemû Kurdan. Niha em ewil dor dora jinan e. Ne Ewil xwişka me Ka tê me re dengbêjiyê de çi bêjît? Ser xatira kê tê bêjît? Sê. Kerem ke. Sê, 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 sê. Dengê min tê? Deng tê, deng tê. Dengê te gelek ciwan, gelek Erê, tê baş e. Ez ê ji strana Rizgano bêjim. Stran erê strana Rizgano strana Şeroy Biro ye. Ew diyarî ji bo hemû Kurdistaniyan dikim. Ew jî dîsa ji mêvanê me ji Geverê hatine, gelek mêvanê nazdar bêjne. Ji dûr hatine. Dûr hatine, ser xatirê bernama me hatine, gelek xêr hatine hevê darê stûdyoyê de ne jî. Rastî ew mêvanê me yek îro yê ezîz in. Du Ez wextekê înşallah em tê ewa wan ji bîne ziman. Hikaya wan te bêjin gelek girîng e. Gelek bi xêr Ez ser xatira wan. Yekê jî dîsa daxwaziyek xwestîne ji ew jî dîsa Urmiyê xwişka Meryem ew ber xatira xwişka Meryem jî bo dayika wê bo babê wê bo birayê wê jî bixwîne. Bila bo hemû deverên Kurdistaniyan bişitin ji bo xwişka Meyrem. Aha baş baş baş. Bêdelo la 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 lay la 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 lay la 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 lay la Heylo rizgo rizgano biçîko nezano îşê xwe kirî pêşemano. Ê serê nûrê bi qurban alay lalay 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 Ax de la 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 rizganay. Ê de rizgol me barî berfa nermey Rizganol me barî berfa nermey Ê li zozanê jûrê rû kerdî girtiye çermey Lavo min e guwere min e rewîne newêje ji kewta gulî Belê li berê daware kewney O çayê birayê min kemandar û nêçîrvan ew ê revandî avêtiye şikefta gulê tu were rizgar nekuje kurmamê te yê tayê bi tenê mêrê pişta te ye. Ê tu were pozguhê mijêke bihere nav eşîra ji te re hem xîret ey ey lalay hem nav ey ey lala lalay ax de lala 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 hem namusay. Heylo rizgo rizgano Ê biçîko nezano Îşê xwe kirî pêşemano Serê nûrê Bi qurbano ay. Ê de rizgo li me barî. Spas dikim. Belê. Sağ bin. Yani heta niha me digot rezan çi te dawetan tenê yani ew ewan bêjît. Tu bînin ew dayikane çi qîz çi qizî nayne dinyayê. Qurbana we me. Destê dayika te maç dikim. Ama rezan qîza kiye? Zok. Tornê kiye ji mala kiye? Tornê kiye mamo? Rezan Ew mikrofonê xwe ko pilge. Ev wî. Ferq nake ew hene. Rezan qîza mamosteyê me yê Kazim e. Îcarê kalkê wan ê şairê nemir Hecî Hecî Evdilkerîmê Patnosê. Hecî Evdilkerîmê Patnosê. Rast e. Xawî. Îro ku ji mêrga wî ji zeviya wî tabî kî heta. Zuriyeta wî sax be miqeris nabe. Ê tabî kî meriv çi biçine ewî ewî Gelek spas dikim Ê hemû Xuda nehewde mala. tu dengbêjiyê bêje. Belê kî tabî kî. Ne weye. Ê bi Gelê rastî temaşwana. bi rastî qirka jinikan ji bo gor zelama hinek zêde ewtir e. Baştir e. Ne ne baştir e. Qirka zilama zêde firehtir e. Ya Bo dengbêjiyê. Ya bo dengbêjiyê ya jinan hinek wisa nefesa wan zêde teng e. Kêm e. Zêde nikarin bêjin. Lê lewra mamoste Kazo jî her tim dibêje daxwaza wê ew e dibê hemî kes dikare stranên evînî bêjitin, stranên wisa şad bêjin, ê daweta ê stranên yên nûjen dikarin eşqê bêjin. Bes rastî ez dixwazim rêzan tu ser dengbêjî xwe zêde pêş we bixî. Ji ber ku rastî jî deng bingeha hunera kurdî wekî ku Şîrîn got, hevalê Şîrîn dengbêjî ye û dengbêjî jî ji dayî ji dayika kurd peyda bûye. Yanî êş û elema dayika kurd, êş û elema zehmetiya dayika kurd kêşaye. Dayika kurd şev li ber landika zaroka xwe hejandiye ew stran anîne ser ziman û di sib yanî di piştê wê jî bûye stran di nava civakê de wisa belav bûye. Lewra jî ez xizmeta mamos her tim dest û wê maçî dikim bi rastî jî ew kedeke mezin rastî Wala tu bo babiş çi bike kêm e. Kêm e kêm e bi rastî jî ez xidama wê me ez xulamê wê me ez babê min e serbilindiya min e bi rastî. Dayika xwe jî dayika xwe jî bîr neke. Mamoste re dikim gerek ku ez zû derketina programa îja ez û qîza wî Nesîb nesîb mamo. Ez gelek kêfxweş bûm. Silavên germ jê re dişî. Berî gelî temaşonan peyameya tên zehf tên ema ez hez kem zehftir bên. Yanî zehf tên peyamê xwe binivîsin yasam binivîsin yasam. Navbeyndekî bidenê pişingî peyama xwe binivîsin sî neh 69. Yani mesajınızı yazdıktan sonra yasam yazıp boşluk bıraktıktan sonra mesajınızı yazıyorsunuz. 39 69'a gönderiyorsunuz ki biliyorsunuz Yaşam TV e, sizin ekranınız. Bütün Türkiye'nin, bütün kardeşliğin, bütün dostluğun sesi ekranı. Dolayısıyla e, bizim burada biz gerçekten e, müzik evrenseldir diyoruz. Her türlü e, müziği seviyoruz, yanındayız, araştırıyoruz, ekranlarınıza getiriyoruz. Fark etmez. E, bizim için bütün diller e, aynıdır. E, tabii ama dengbejlik çok farklı bir şeydir. E, özellikle ben e, burada bunun üzerine e, elimden geldikçe araştırma yapıyorum. Şimdi birkaç mesaj gelmiş. E, Mamusta İbrahim'e geçmeden önce ben Türkçe konuşuyorum ki çünkü dengbejlik üzerine özellikle çok merakı merakı olan insanlar var. E, onlar da bilsinler nedir ne değildir. Ben Ankara'dan Fatih Taldari hayırlı yayınlar dilerim. Şev baş demişler. Teşekkürler. Ben Ankara'dan Fatih Taldar Dengbej İbrahim Ünlü'den Dosto parçasını istiyorum. Dosto. Dostu. İyi akşamlar. Ben Dengbej İbrahim'in kızıyım demiş. Babamdan Emro şarkısını söylemesini istiyorum. Hayırlı akşamlar. Ee, ez Dengbej Tahiro. Programa ve bi gerbe em ji Dengbej İbrahim Ünlü'den Klama Kevê dixwazin. Dengbej e, Tahiro. He belê. Em ê zaten nehe ew ê bixwînin. Tahiro em ê bixwînin. Em ê Kevê bixwînin. Selam ben İstanbul'dan Cejno Rohat. Denge Dilan programınız hayırlı olsun. Dengbejlerimize e, Rezan Şirvan'a ve e, yönetmenimiz Şirin Harhar'a başarılar dilerim. Rezan Şirvan'dan Jete Durum eserini seslendirmesini istiyorum. İyi yayınlar. Teşekkür ederim. Serhat'tan güzel seslerinden Patmos Ovası'nın Sübhan'ın Efsunlu aralığından Dengbej Miraz'dan Sinem'i istiyoruz. E, Şimdi e, Dengbej Miraz ilk programda konuğumuzdu. Gerçi bugün de bizi yalnız bırakmamış. Gele xeyrata Dengbej e, Miraz. E, Gele halikariyamet ket Dengbej Miraz. E, Hemû gavan e, lalime ye. E, Likolina ser e, dengbêjiyê jî zêde heye ser İstanbulê ez bêjim xebatek wan heye Esenyurtê. E, Em te pîroz dikin. E, Bu hefteyekî em dixwazin carekî dengbêj Miraz e, bigaziken. İnşallah menaşkenî tê bêtin. Ee, Bizler Ankara'dan Turan ve Uygar aileleri Yaşam TV ekranına kilitlendik. Dengbej Miraz'dan sinemi istiyoruz. Dengbej Miraz evro meyvanê me nîne. Yani meyvanê me ye belê yani meyvanê stüdyo hatiye ew guh dete me îro. Hatiye çayek me vexwat. Belê. Selam ben Ankara'dan Orhan Ağırbaş Dengbej İbrahim Ünlü'nün eniştesiyim. Eşim Songül, oğlum Berat, Harun, kızım Helin ve sizlere selam eder. Hayırlı yayınlar dileriz. İbrahim abime Kevi parçasını istiyorum. Öncelikle sayın çok değerli Sener abimize saygılar programımızı beğenerek izliyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Van Dam, Seyran ve Diyar. Evet geçen hafta da söylemiştim. Seyran ve Diyar yeni kliplerini çekmişler. Çok güzel bir klip. Zaten dönüyor jenerini. Tamamını bekliyoruz yakında. Sevgili Salih Dilvan'a da buradan sevgiler olsun. Evet fazla mesajlara yer vermeyelim. Bir e, parça daha okuyalım ama bu arada yine misafirlerimiz arasında e, sevgili Adnan Özer ve e, eşi gelmiş sevgili Aynur. E, sevgili Gökhan gelmiş eşi e, evet Dilara e, ve Gökmen gelmişler. Onlar da uzaktan Gever'den gelmişler. Hani yani bejin dilime Gever'e. Mukheyratı Adnan Serçavan Rostem hatiye dîsa e, Selamî Mahir Menof hûn xêr hatine dîsa Batmanê mêvanê me hene gelek xêr hatine Serçavan hûn hemû xêr hatin e, em guh bidine te. Heyla zalimê dikim sura Diyarbekira şewitî ji vir rakim lê lê Ez ê alîkî Sûriyê bi bax û bi bostan kim newele bi pîvaz û bi xiyar kim Alîkî bi deşt û bi zozan kim newele vê sibingê bi qesr û bi qonax kim. Mal xerab û ez ê ji zozanê rakim li zozanekî din ê kar kim mala xerab ji serê xwe rakim. Ez ê tim û tim cara suyê heval û hogira li pey zeyn û xar kim. Ez ê mala xerab ji serê xwe rakim. Ez ê bi destê zeyn û birim ji xwe re bi qeyd û mar kim. Kewa emilê Heyla zalimê sura Diyarbekira şewitî bilind gel û bajarî dûr e ez te nabînim lê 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 Heyla zalimê dikim sura Diyarbekira şewitî bi garis kim. Ez ê Qersê Qaqizmanê Elî Paloy di bin da qilawuz kim kemera pişta Zeyno bi zêrê zîv kim newele vê spingê di bin da bi zêrê qurs kim. Ez ê qazekî xwe berdim ez ûr ma rengê li Tewrêz Qapisê bisekinim li qarişê tada şaşûrê xwe li ba kim yar. Ez ê ji wê derê xwe berdim Diyarbekira rengîn li Mardin Qapisê bisekinim li derê Ulu Camiyê cem Ehmedê Xelê Salê û heftê heştê sal e. Ez ê qasekê li kêlekê rûnêm derdê dilê rezê jê pirs bikim. Niha li jor de xwe berdim gundê jêrîn cem Xeca Zerê salê heftê heştê sal qasekê li kêlekê rûnêm. Ez ê derdê dilê rezê jê pirs bikim herçê kesê ku derdê dila nedin bira wir qasekê li kêleka me rûnê. Em ê derdê dilê rezê jê pirs bikin ya rikewa em ê ya Ê zalimê sura Diyarbekira şewitî bilind gelo bajarî dûr e ez te nabînim lê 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 Belê çend peyamem tî hene em wan jî bixwînin. Pişingî em çend pirsayê me hem pirs kene Şirîn, hevalê Şirîn. Dîsa ji Wanê Wanê Şefîq Bahadir. Ew jî niha me temaşe diket gel mala xwe, malbata xwe em bo wê jî lojekê em ê pîroz bikin înşallah. Dîsa ji Geverê Esendere, Bacêrge, Akarsu ailesi, Ahmet Akarsu ve ailesi, bo gundê Çilikê, Basanê, Şayê, More, Soryan, Birdik, Dêleze û hemû gundê navçeya Geverê, Başkalan, Wanê, Bîngolê, Mûşê, Bitlîsê, ferq nîye, Şirnexê, heta Bakur, Başûr bila biçin. Dîsa bo Mûş Bulanık, Erentepe köyü, Dîsa Bulanık Elma Kaya Köyü Muhtarı Cengiz çok şirin. Çok, çok şirin. şirin. Ha gela şirin, hem muhtara gela şirin. Ew civan e jî sen ra. Belê civan e jî zaten şirin e jî. Çok şirin ama gelek şirin e. Em van jî dîsa naçeya Almanyayê, Almanya Rojbîn Qizil me ra peyam şandiye Rojbîn Qizil. Gotiye êwar baş serketin ji bo te bo mêwanê te. Gotiye ji we re silavê xwe rêkine Almanyayê. Em jî silavên germ dişînin. Belê dîsa Başûr lê Hewlêrê Erbîlê Esen bo malxê xwe Samî xwestîne. Ew jî wê gavê Hewlêrê me temaşe dikin. Evîn ji Urmiyê Bo malxê xwe Kawûs, bo qîza xwe Aylîn, bo kurê xwe Nêçîr xwastiye. Em wan jî pîroz dikin. Dîsa Çengîz bo babê xwe, dayika xwe bo babê xwe Hecî xwastiye, bo dayika xwe. Bo hemû mirovê xwe daxwaziyê xwastiye. Zêdehî bo birayê xwe Pervîz xwastiye. Belê Mamoste em bêjin te mamoste. Tu jî derhênere mamosteyê ser sînemaya kurdî em zan tu lîkolînê dike xebatê te ser hinde ser klîbê kurdî yanî hemû klîban. Vê gavê ser sînemaya kurdî hûn çi dikin çi xebatê we hene ve çi kiriye heta ewro? Ve kurta hê em kêm kêm me baxin. Baxin. Belê. Min fîlma Helebçe kêşa tu jî xwe zanî me Berçelanê te ji wê demê pir zêde alîkarî û Culemêrgê Berçelan. Culemêrgê. Yanî keda te jî hebû ser me. Me ew filîm kêşa ew filîm wê demek nêz de bikeve sînemayê. Ji bilî wê rê çi bêjim vê gavê xebatek me li ser rêzefilîmekî heye li Başûrê Kurdistanê li Hevlerê li ser rêzefilîmekî dîrokî heye. Qilîp tên. Wisa. Yani wek tê zanîn sînemaya Kurd nû ye. Belkî çawan tu binî sînemaya Kurdî niha baş e yanî em ê em hez kin bibine Hollywood em jî. Ma Kurd yanî Kurd bi hindê gera xort in yanî. Yan bila em nebin. Her tiştê na Kurda derkevî tu. Ew sînemaya Tirk, televizyonê Tirka hemû ew weko bêjin Ew rêzefîlm hemû di Mêrdînê, Amedê, Şirnexê, Wanê heme ser milê me zor. Niha ew sedemên wê hene. Hûn çi dikin? Ez ez ji wê dibêjim ka hûn çi dikin? Derhênerê me çi dikin? Derhên yanî ji bilî wê mesela me gotiye sînemaya Kurd hêj nû ye. Rastî piştî notê were sînemaya Kurd pêş ve pêş ve diçidin gav bi gav. Wek tê zanîn dema mirov li gelên biyanî temaşe kir Îmkan û derfetên we zêde ne. Ê îmkan û derfetên me û yê to nemîne hevit. Lê belê ez wê baweriyê de me civanên Kurd, derhinerên Kurd, lîstikvanên Kurd, şanogerên Kurd wê te gotiye bila bibin mîna Hollywoodê. Ez bawer im Hollywood dê mîna Kurd fîlmên Kurdî be ha. Ez vê dixwazim, ez vê dixwazim ma çepikekê çepikekê walla. Yani bila sînemaya Kurdî jî ser bikeyî. Ez ê pirsim, ez ê pirsim. Dengbêj İbrahim, ez ê pirs kem kanê ser dengbêjiyê çi xebat kirîne? Niha ez çi dibêjim wek tu zanîn mesela we behsê çîrokê me kirin rast e çanda Kurdî ev bi hezar salan e hatiye talankirin. Stranên me yê dengbêja talan kirine, birine kirine farisî, tirkî, zimanên biyanî. Wekî we çîrokên me jî dizîne. Em lê xudan nederketine babo. Ez lê xudan nederket, tu nederketiye. Ma tê dizin babo. Niha ew Mesela ew bêjin Arab atî, hespê Ereban. Hespê Ereban nîne, hespê Kurdan e, hespê Ker'il bêjinî. Hespê berê mesela. Axan yanî şêxan mezinê Kurdan lê sax bûne hespê ker'ê li gotinê de ereba hatine kirîne birîne êdî danayne ereb atî. Hem meşhûr e. Tiştên cuda jî hene wekî dema gava dî me bo behsê rêzefîlîma kir ya. Yanî şaşikekê didene serê xwe, destmalekê didene vêra xwe, kurdiyekî xirab û ew çîroka kurdî dikene ya çandê çi bêjim talanker. Em jî dibêjinê qey ev ê yê me ne. Na ev ne yê me ne. Ew çanda me, hunera me erê rast e kêmasiyê me tu vir de pir zêde kêm in. Lê belê li gorî îmkan û derfeta li gorî îmkan û derfeta ev qas e lê belê ez bawer im wê zêdetir jî pêş ve biçe. Di sînemayê de, di şanoyê de, di muzîkê de tişta herî girîng yanî tirsa min ya herî mezin çi ye? Ez ji dengbêjiyê ditirsim. Bo çi ditirsî? Deng Bezêr bebî tu bêje. Bin bezêr bebî. Tirsa min ya herî mezin ew e çunku çanda dengbêjiyê dibêjin ya çanda kurdî bingeha wê ji dengbêjiyê. Ê lê belê çi bêjim belkum 5 sal dî 6 sal dî dengbêjî nebe nemîne. Çunku dibêjin ya min nevê ez bêjimê pîr riha waş ji min cantir e ez di wê baweriyê de me lê belê hêdî hêdî dengbêjê me yê dikevin diçin. Hewce civanê me Peki tu çi dengbêjan dixwazi? Min divêt her dengbêj li dorexê xwe kê bibîne zor bila zor perwerde biketin. Di aliyê dengbêjiyê de perwerde bike yanê kurdî dibêjin ya bila hîn biketin. Hîn biketin. Heke wisa biçe wê dengbêjî xilas be. E çi bêjî mamê Mihemed tu çi dibêjî ew Ez tiştekî jî bêjim kek Senar. Belê bêje. Vê gavê li Wanê ya ez dizanim çê dibe zêdetir be. Li Wanê li Amedê malên dengbêje hene. Daxwaza min ew e li her Zêde bin. Her taxekê jî ne ku li bajarekê her taxekê malekî dengbêja bê avakirin. Ew mal jî îşte 4-5 dengbêja bigirin bila strana bêjin tinê ne bila yên tê newêrê perwerde bikin. Daxwaza min ew e. Belê kurtahê mamê Mihemed ku tu çi bêjî em navbendek tê bidenê. Ararat xeber da. Şirîn. A Şirîn. Hevalê me yê Şirîn xeber da bi rastî jî niha Li ser kurdîwaniyê, li ser em bibêjin jiyana kurdiya, eger ku hûn filîm û li ser sînema çê bikin, gereka li ba dengbêja bigerin, dengbêjê me yê, hunermendê me yê ku ji çand û hunerê dizane hene. Eger ku neçine ba wan dengbêja, hûn li ba yekê din ê binivîsin, eger ku hûn filîmek bidine çêkirinê, denga xwe nagire, ciyê xwe nabîne. Çima? Dengbêj jiyanekî wisanekî bê kitab, bê defter, bê qelem daye nivîsandinê. Eger qismet bibe niha me behsa Ormiyê kir, ez ê li ser Ormiyê kilamek wê heye ez ê ji we re bibêjim. Kilama Ormî ye, belkî dengbêjê me gelek jî nizane. Ew şayet tê bêje. Belê ez ê niha ji we re bibêjim ew ê. Em dibêjin pişt nabeyndekê ew ê kilama Urmiyê, ew ê laja strana Urmiyê bêje. Belê gelê temaşanan Navbeyndek kurtahî zanin ew jî karê me ye. Belê, xêr. Reklam. Straneke Qîza şad mela e. ka çi ye qîza mela? Mereq kiye Bi vî qîza mela awayê. çi ye? Ew ser qîza mela hatiye nivîsîn? Erê. Kê nivîsiye? Hevalekê me heye Orhan Aygün, ew jî Ew xelqê nivîsiye. Wanê ye. Erê. Çok hoş Straniya wê ye. Spas dikin ji bo vê, hestê vê. Lê baş e qîza mela. Kerem Kurban. Spas. Wala eger ku bigota ez qîza Kazimê dengbêj im eşqa Ê dilê baştir xwe be ne dibêjim. wisa. Ev kara tê çi bêjî? Ew kê me navê seyirvanê me ji eşqa dila dibêjin. Gere wisa Qîza Kazimê dengbêj im. Qîza Kazimê dengbêj im ji eşqa dila dibêjim. Tabî. Rast e. Hemû gawan keyf xoş in. Guhdarê me ji eşqa dila sing davêjin yani. Hû! Pir xweş bû wela. Memo ez bêjim tu wextekî aşiqeyê mezin bûye. Bila ew jî straneke dî be, bila Apo binivîse ez jî bînim ser ziman. Dengbêjî ji xwe ez gelekî ez niha bi vî yaşê xwe de ez helbesta gelekî yanê ez xwe jî çê dikim. Hê zêr û zevera min ser heye. Îcarê dengbêjê me tev kilamê hev dibêjin bi rastî. Îcar em dixwazin kî ku em hinekî kilamê xwe bi rengek din bibêjin. Baş e em guh bidene te ka tê çi bêjî? Ê wala ka ji we re çi ez ê bêjim. Bibêje hemû tu çi dibêjî bêje erê wala dora te ye. Rastî çîroka wê strana xwe jî bêjin baştir nabe? Ê ne zemanê ji me re ew tune, ji me re zeman tune. Madem kî ku me dawe vekiriye. Eva dengbêja gelekî vî kilama hanê gotiye, Xwedê rehma xwe lê bike, ew jî hunermendek me yê kurdî bûye, dengbêjekî pir mezin bûye. Ferzê Şahê dengbêja li Bilanix, li hêla Kopê, li gundê Xelê, li wê derê bûye, dawetekî çêbûye, çûye dawetê, di dawetê de gulekî lê ketiye, Ferzê çûye rehma Xwedê li gundê Kevir. Îja dengbêja kilama vîtine ser. Bi gotin û lewca meqama gelekî gotine. Îja bavê min dengbêj bûye, diya min dengbêj bûye. Îja ez jî li ser gotina diya xwe û bavê xwe ez dixwazim ku li ser ferzê şahê dengbêja, li ser meqamê dayika xwe û bavê xwe ji we re vî kilamê pêşkêş bikim, bînime zar û ziman. Eger civata malbata wî jî ku niha li ser televîzyonê li me guhdar be, Ez selam û rêzê xwe ji Mihemed Salihê kurê wî re hê sax e. Ji neviyê wî re selam û rêzê xwe ji Mihemed Kafî re dişînim. Ez ê vî kilamê li ser meqamê diya xwe û bavê xwe ji we re pêşkêş bikim, Ê baş ji we re bibêjim. Em dibêjin niha gundê Kertinîsê jî bavê min dayika min jî ber ekranê ne. Ser xatira bavê min Salih dayika min jî tu bêje tu gelek xweş bî keyfa min jî tê bê. Wey ser çavê min ser serê. Erê erê selam bike. Şê mava selamê mişte û malbata we gişka re. Were melo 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 Were melo melo yo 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 Lo melo lo swaro Gulazê gazî digir digo Salih law qîmetê mehbetê bejna bavê Mehmed Salihê min zirave wî. Lojê taka ketî. Heyra min ê bala xwe berdaye şandine dû bavê Mehmed Salih Şahê dengbêja dibê were here gundê keve er daweta Hesena Elovî dawetê. Heyra min ê bala xwe berdidaye bavê Mehmed Salê Şahê dengbêja ferzê bej û bala xwe girê daye. Ku ro min ê digo Xwedê rezî ne Xwedê rebî te zezera çavê gundî der û cînara parastê. Heyra rabe girê dana ahanê e çiqa wî wî. Elol bejna te tê. Min ê bala xwe berdida êgûn lazê gazî dikir digo qîmetê zîneta min la o rabe. Gava hezbê bavê Mehmed Salih ji malê dikişand sê car hezbê bavê Mehmed Salihê min difiricî la o sebir ketê ye. Ez ê çi bikim bavê we bi xebera min nake. Ji bavê xwe re bêjim bira neçe gundê Kevirşay û vê dawetê ye. Me ceribandî ji bavê berê de ez sebra te cî. Elwan mala abetê were melûl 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 swara et melûl. Were melûl swara zê bi gundê kever diketim. Ji kula dilê emin û te re wî. Elo bike renge Bavê Mehmed Salê şayê dengbêja bi sê denga gazî dike dibê û sivo la û bûkê ji malê derxin rêka em e dûre. Elo me dereng e. Heyra bira kulê tu gulî bikevî mala Zekî lawê Mîralî ji gavê dinda. Gulekî berdaye bec û bala bavê Mehmed Salê şayê dengbêja min ê bala xwe berdaye ji xwe re li serê meydanê wel digeriya. Çima li bavê Mehmed Saleh nema. Elo hal û renge Gulazê bi sê denga gazî dikir digo qîmetê mehbeta min lo min ê bala xwe berdayê ji gavê dindayê. Li bêşîn ketiye herça ermalê gundê Elo dor hev renge Were melûl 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 swarû Gulazê gazî dikir digo bêazê xwengê rebenê tu rabe sibeyê Ez ê li gundê keve erdikete em sere ejêre Heyra bavê Mehmed Salê şayê dengê caci gavê dina dixwin fenanî kewî gijî kewî gozilê goha gerçîn Bê tu binêre elqe Faz nêre Heyra bira gulê tu gul bikevî mala Zekî lawê Mîralî ji gavê dinda gulekî berdaye bej û bala bavê Mehmed Salih şayê dengbêja Derba evî xweş mêrî Elo cama nêre Heyra min ê bala xwe berdaye ji gavendena hekîm û dixtorê kela milazgirê temamî li ser bavê Mehmed Salihê me to bûne. Dibêje bira gulê tu gul kevî mala xwe yê gul ê çar tilî dûr û cigerê wî birî. E birîna wî kure xedar e. Elo kewna agir e. Were melûl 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 atme sarû. Min ê bala xwe berdaye gulazê bi sê dinga gazî dike dibêje qîmetê mehbeta min law Mehmed Salih. Heyra tu rabe binêre dilê me elûna kewê. Heyra min ê bala xwe berdaye ji gavê din a birînê bavê Mihemed Salih şayê dengbêja kûre xedar e. Çima nagire emîl û kewê. Hûn ê rabin jî bavê Mihemed Salih şayê dengbêja daynin. Bira ji xwe re bikeve xewê Were melûl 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 hatime swaro Gulazê digirî dibe qîmeta Mehmed Tamila Mehmed Salih îro sisêye Lo sibê çare Heyra min ê bala xwe berdaye qîzan û bûka temamî ji xwe re kum û koviyê xemlê xwe danîne li serê xwe girê dane Elo reşûşare Kafir gune ye bira gurê serê jiya te de bizarî ketê nava qîzan û bûka bê digirî zare zare min ê bala xwe berdaye di şûna hêsira de xwe ji çavê wana de tê xware. Heyran bidine xatirê navê Xwedê riza pêxembera cihê bavê Mehmed Salih daynin. Îdî bavê Mehmed Salih ne nexweş e lo ne birîndar e. Bê melûl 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 swar. Engulazê gazî dikir digo qîmeta Mehmeta min laho îro pênce sibê şeş. Laho min ê bala xwe berdaye qîzanê bûka temamî kofî kitanê sipî danîne li serê xwe girê dan eşara reş. Hera ji gavên dida gulekî berdane bej û bala bavê Mehmed Salih şayê dengbêje û necê bavê Mehmed Salih daynin. Bavê Mehmed Salih ne birînê wî dêşê ne birîndar e îdî lê ne nexweş e. Elmerebenî. Ey saet xoş bît, saet xoş bîte. Em navbeyê dê nedenê bila İbrahim jî yekê bêjî te. Wala gelek Saeta te xweş e. Zêde dirêj em baş. Ax lê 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 gulê Gula welatê Selhedê borda ma xerîbê Keêla mala Bedîhê qîzafetê birazê set û xêlitê Te li serî bi aqil û bi marîfetê Danse bavê Hesena pê dişêwirî Tim û tim cara ji xwe re bi hesretê lê gulê. Ax felek Felek belkî mala te xirab te çima li me hay kir Te qol û qanatê xwe hecandî çeplê xwe ser min da li ba kir Te xwe da genim bi zêr û bi mejda kir Bejna feyatê bilikî axay bilika li ber çavê min keşkê wenda kir. Bira Xwedê ay mijdê û bavê min ra qebûl neke qehel mede axa û beglerê Sorekê Diyarbekirê ez dixwestim ez nedamê ez girtim da min re moya aşvançî qeraxê aşa bi du kod û nîv genim ji xwe ra li nefera canê xwe helal kir. Ê feya tu belkî mala te xirab e dema tu berî xwedî welatê Selhedê tim û tim cara wesyetê min li te be. Gava ji te dipirsî digot te qe gulik li devê rê dîbû. Bibî hezar gulê li rengekî, hezar gulê li navekî, hezar gulê li qeydekî. Hezar gulê li şaxekî mala te xirab adrêsa min keşkê belûye. Dema tu berê xwe dî welatê Selhedê tim û tim cara gelo vê sibingê ji pêş min ve tu selam kî gidî Way mayne way. Ax felek Felek mala te xirab ez ê gulem gula ser û binem Tu bala xwe bidî ji derdê dilê rezîl gelo ez nexweş im ez dimirim. Mal xerab û qenca çêwaz dixwastim qenc û xerab a ji xwe re wez dibirim. De bira Xwedê ay mijdê bavê min re qebûl neke qehil me di axa û beglerê Suyarekê Diyarbekirê ez dixwastim ez nedamê ez girtim da min re mû aşvançî qiraxê aşa bi du kod û nîv genim ji xwe re li nefera canê xwe mar kirim. Ê de gulê ê bordama xerîbê ke'êla mala ê û abedihê qîza fetê biraza set û xêlitê te li serê bi aqil û bi marîfetê 12 bavê Hesena pê dişêwirî tim û tim cara ji xwe re bi hesretê lê gulê Dengê we dinê be. Ew jî xweş bû. Gelek xweş bû. Çend peyame hatine em rabin bixwînin hindî. Kerem ke bira. Belê çend peyame hatine heman jî bixwînin. İyi yayınlar Semer abi ben Kerpel köyünden Talat. Yeni programının hayırlı olsun. Sıradaki tüm parçaları Çelik ailesinden sana ve sevdiklerine gelsin sevgiler. Başarılar amcam demiş. Dengbej Nusret Bitlis, e, Hacanlı Mehmet Muşlu tercih dike Şebor. Ev dengbej terarekiye. Ter zaf hatine. Selam ben Leyla Kulta. Leyla Kulta Rezan Şirvan'ı çok seviyorum. Ondan Berhem'in Lau şarkısını istiyorum. Dengbêjî ne Berhem'in Lau? Straneke lorîk e nêzî dengbêjiyane bes slove dibêjin. Baş e. Her şey e, konuştunuz keyfinize diyecek yok. E, biraz da bizim sıkıntıları dile getirin ama isim yok. E, sevgili kardeşim sıkıntı neyse söyleyin biz dile getirelim. E, yeter ki söyleyin. Biz burada ekranlarda yetkililere ulaştırırız. Sıkıntılarınızı anlatırız. Zaten gerçi bölgemizin şu anda sorunu hepimizin malumu. Hepimizin yüreği kanıyor. İçimiz yanıyor. Ya bu bir gerçektir. Ee, şu anda e, sadece dualar ve gündeme getirmekten başka elimizden bir şey gelmiyor sevgili kardeşim. Cumali Ünlü iyi akşamlar, iyi yayınlar. Abi sanatçı arkadaşlara saygılar. İbrahim Ünlü'den Geve demiş. Ben Altı Turan Dengbej Miraz'ın eniştesiyim. Programımızı çok beğendim. Selamlar. Ben Ali Atlı yazmış ama Ali Turan diye okuyoruz. Yaşam ben Ali Turan tekrar demiş. İkinci bir e, istek göndermiş. Dengbej Miraz'ın eniştesiyim. E, Zavete Dengbej Miraz. E boşa boşa zo ha burcu gühene do. Yo hadi ev nerede? Boşa Ali boşa zoay boşa demek. E, Ben Necmettin e, Mahame abinde Hoçka Rüzgarı bütün stüdyoda bulunan herkese armağan ediyorum. Çok ilginç şeyler. Ben İzmir'den Sadık İbrahim Ünlü'den Doman parçasını istiyorum. Selam ben Leyla tekrar göndermiş. E, demek ki demiş hani okumadılar acaba gitmedi mi? Evet, Bu da iyi. evet. İkinci mesaj da geldi. Teşekkür ederim. Sevgili Öpeyim Leyla Leyla'yı. kardeşimiz inşallah onu göndereceğiz. İyi akşamlar, e, iyi yayınlar demiş. Rezzan, Cumali Ünlü, Ünlü demiş. Sanatçı arkadaşlara saygılar. İbrahim Ünlü'den Emro. Yaşam ti ez e, Enqere Mehmet Karakaya jibo İbrahim Ünlü'den Kulama Emro Duhazım Şevbaş. Selam ben Hakkari Yüksekova'dan Cezmi Karaman. Öncelikle çok değerli siz Senar Yıldız ve oradaki misafirlere çok selam ederiz. Programımızda olan saygıdeğer kardeşim Adnan Özer ve ailesine selam eder, saygılarımı iletirim. Ben Rezan'dan bir parça istiyorum. Çalarsanız sevinirim. Bu arada programınız hayırlı olsun demiş e, sevgili Cezmi Karaman. Teşekkürler. Selam Sender abi sıradaki parçayı Hakkari Yüksek Ortaç köyünden yaşayan tüm Derin Su ailesine gelsin. Bir de tüm Ortaç köyü halkına ez bêjim Bavenis Ortaç ben bildiğim kadarıyla Bavenis. Bütün sevdiklerime gelsin. Beni sorarsanız gizli bir hayranınız Şabaş. Peki Wow. öyle olsun. Kek Espri sana yapmış, kesinlikle Telefoneke espri. ez bawerim. Telefon he? Bele alo. Alo. Bele Kerem ke xêr hatı. Vay aleyküm selam ser çava ser selam. Kerem ke ku derê telefon ke? Ula başım tu çawanı xêr hatı? Eyvallah piçekî bi deng bide rejî Menduh. Menduh piçekî deng bide. Heke Menduh ne raza bî baş e. Ha wê derê wê derê. Destê xwe bilind kî ne raza. Belê dengê te wê gavê têt. Kerem ke. Wala elhamdülillah baş in. Hûn baş bin em baş in. Ê Hûn çi derê telefon dikin? Ê ser çawa hatin navê te çi ye? Ka navê xwe bêje em te binasin. Çi? Mervan Merdan Yıldırım ser çawa hatı ser selam. Çevki Ebu Merdan Yıldırım ev jî hunermend e, ji Wanê ye. Ka tu çawan dibîne çi dibêje, daxwaziya te çi ye? Spasiya te dike hevalê Merdan. Silavên germ ji te re. Tu kî derê silavan re dike bo kî derê? Tu ewil bêje bo we paşê bo hemî kesî. Ew e çawan e? Ê zor baş, zor baş. Em gelek spasiya te dikin. Bo telefona te em gelek keyfxweş bûn. Dibêjin mala we awa. Ê gelek spasiya te dikin. Oxur be ser çavan ser seran. Xêr biçi, belê. Ev jî Merdan Yildirim show bû. Em jî spas ji bo hevalê Merdan dikin ku beşdarê vî bernamê bû. Bernama zor xweş e. Ez mêvanê wê bicim. Hemû çarşem ya heye saet heft ya. Serkeftin jê re. Belê çi gotiye Ben Orhan Helvacı hayırlı programlar Dengbêj İbrahim'den Kevî istiyorum. İyi akşamlar ben Nazlıcan Helvacı. Bu helvacılar da baya birçok. Bize helva getiriyor musun bari? Sevgili helvacı kardeşlerimiz bize bari Ankara'da helva gönderin bak. Soyadınız helva ise helva, helvacı ise. Selamun aleyküm hayırlı akşamlar ben Süleyman Ünlü Öztürk Coşar Ankara Kazan'da programımız e, heyecanla izliyoruz demiş. Dengbej İbrahim'den devamını istiyoruz. Yüksekova Ünlüce köyünden Emirhan Kayhan, oğlum Bedirhan, kızım e, Roka ve eşim Zehra Rezan'dan bir parça istiyorum. Ta gundê Kiratê, Silavên Geverê. germ ji gundê Kêra. Kêla got Ciloyê. Oy ser Vay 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 vay. İyi akşamlar ben Esengül Ünlü İbrahim amcandan Halim Can par- e, parçasını aileme ve tüm sevdiklerime istiyorum. Hayırlı akşamlar. Yine e, merhabalar. E, ben Yüksekova Bırdık köyünden Cengiz tüm Bırdık köyü halkına istiyorum demiş. Bırdık. E, merhaba demiş. Ben e, İran, İran Urmiye'den e, Kavus bu parçayı e, Hacı babama armağan ediyorum demiş. E, dîsa ez dibêjim İranê e, ji peyamek tê hebû e, kurê e, Gargarîn kurê Gargarîn e, hevalê bawer em bo te jî e, pîroz dikin e, ka tê kê bêjin? Bêjim rêzê de te heye. Çi bêjim? Ha, stranekê. Vallahi ama dengbêjiyekî Tamam. bêje. Dengek ama tu çi dibêjî xweş e da. Xwedê Berê çevkê ve bo Rezan. Spas, spas, spas. Ez serî de jî dibêjim ez dengbêj nînim, ez stranbêj im ku kêmasî jî hebitin lêborînê dixwazim. Belê bo gundê Basanê jî owayê çî? Bila diyarî be. Wey lavika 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 Wey lavika Wey lavika Wezey bi kelê kaşxanê Serda ketim bi domane Belê top û cebirxana Romê lê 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 sergiran e. Heyla Xwedê xirab bike mala yuzbaşiyan û bînbaşiyê wê zemanê. Libasê dewletê li lavikê min kiriye bar giran e lê ley lê lê ley ax te lê ley lê lê ley de lê lê bar giran ay. Heyla Xwedê xira bike mala yuzbaşiyan û bînbaşiyê wê zemanê. Libasê dewletê li lavikê min kiriye bar giran e lê ley lê lê ley ax te lê ley lê lê ley. Delê lê bar giranî ay Wey laviko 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 wey laviko Wey laviko ez ê bi kelê kaşxanê binda ketim bi domane. Belê top û cebirxana Romê lê lê girane wa dinêre. Heyla Xwedê xira bike mala yuzbaşiyan û bînbaşiyê wê zemanê. Çava bûka ser bi xêlê zêrê mala babê xwe da mane xêlê lê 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 ax te lê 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 lê. Delê lê bar giranî way Heyla Xwedê xira bike mala yuzbaşiyan û bînbaşiyê wê zemanê Çava bûka ser bi zêrî mala babê xwe da mane xêle lê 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 Ax de lê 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 de lê lê îmana xêlî way Spas. Eyla deng xoş. Gelek gelek spas. Eyvallah saada te xweş. Gelek kêf xweş. Belê Em pirsayekî tê bikin, wê gavê ser muzîka kurdî zehf klîp têne çêkirin, têne weşanê. Tu çawan dibînî kurtahî yoruma te çi ye derhêner Şîrîn? Tu şîrovekirinê pisyar bikî ya rastî ev jî asîmîlasyonek e. Yanî kamerayek yê girtî destê xwe, yê dengê û hey û ney yan rabûye ji xwe re klîp çêkirine. Barê giran jî vê gavê dikeve ser we televîzyonciya yanî yên medyayê. Hewce zêde yani ev qilîbe hinda qilîbe ez temaşe dikim rastî eleqa we û çanda kurdî nîne. Ji dengî bigire û ji çek kêşandina wê bigire. Navê wê qilîbe hema nav kirine qilîb. Hewce ye medya me kurda yên we medyaya alternatîf. Pêşiya va klîba bigire li gorê min û derhunerêt me jî nê ew hunera xizmeta gel neketin, di bin de felsefe tune be, di bin de bîrdozî tune be, di bin de çand çine be ew xizmeta çi tişt nake. Wê sadece ji boyna berjewendiyên wi şexsi bin ew ê klîbê. Tê baş e em navbeyndek kurt dîsa bidenê pişt navbeyndekî bername me tê berdewam bike em ê bêne dawiyê. Dîsa saet xweş. Gelek gelek spas. Ew ew zor xweş bû. Straneke xweş e. Gelek. Ne? Pehlivan başûr kêşan. Ew mamoste ne dengê çawa ne? Mamoste. Gel. Belê belê. Kanê çend peyemek hatine em wan bixwînin pişîn gelê rêzê bên gel te carekî baxim. Belê wê gavê Cilemêrkê malbata Aşqan, Aşqan ailesî jî me temaşe dikin. Em silavê xwe bi wan jî rê dikin. Dîsa gundê Kertinîsê Şabetîn, Şabetîn Kaya ew jî bo malbata xwe ew jî wê gavê me temaşe dikin. Em silavê xwe bi wan jî diçinin. Dîsa gotiye Ben Adana'dan Mustafa. Deng Dedem Dengbêj Mihemed ve Yaşam TV ekibine selamlarımı iletirim. Dedem Dengbêj Mihemed'den bir parça istiyorum. Herhangi bir parça. Tu mal da tu xwin tu bêjî bi wan. Cana bêje. O zaman evde size okur, şimdi başkaları için okusun. Yine demiş ben Adana'dan Resul Dedem Dengbêj Mehmet ve Yaşam TV ekibine selamlarımı iletirim. Ee, Dengbêj Mehmet'ten bir parça istiyorum. Bu parça tüm Sarıdağ ailesine gelsin. Aynı rast. Selam e, Van. Ben Bilal Duman. İyi akşamlar. Yani Van'dan demiş. Sıradaki parçaları e, her çar parça Kurdistan demiş. Van dixwazin. E, Tüm herkese armağan, bütün seyircilere armağan ediyorum demiş Van'dan. İyi akşamlar. Kentris köyünden Nihat Çelik demiş. Programımız çok güzel. E, hayırlı olsun. E, sevgili Nihat ve eşi Perihan için de armağan ediyoruz. Bu Metahu Seyran. Metahu Seyran evci demek ki ne temaşa etket. E, ben Şeyma Adana'dan Dengbêj Mehmet'ten sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Seyirciler arasında oturan ablam Süreyya'ya selamlarımı yolluyorum. Belê ew jî silav bo derê kî ne bo xuşka xwe xuşka wê ji wê derê ye. Dê baş e. Şev baş ben Koma Herdem'den Koma Herdem'in babası Cemil. İyi yayınlar Sener Bey. Yeğenim Rezan'dan bir parça istiyorum. Tüm aileme gelsin. Koma Rezan sevgili Mithat ve Nursel'in babası Mame Cemil. Mame Cemil jî niha Wanê ye. Ew jî me temaşe dikin ev ber xatira Mame Cemil bo xanima wê bo qîza wê Aygül jî em silavê xwe. Em jî dibêne Wanê. Erê. Selam Yaşam TV. Ben Erzurum Karaçoban Kopal köyün, köyünden Orhan Karakaya. Konaklarına saygılar. E, AP Resul'un şarkıları dile getirdikleri için çok teşekkür ediyorum. İbrahim amcadan bir parça istiyoruz tüm Kopal halkına. Kopal. Kopal ev Kopal hem bu. Wow. Kopal. Yani ev ev em bêjin Kopal ev Kopal. Resoy Kopal dibêjin. Evet. De başa. Selam ben Ercan Turan Van Çaldıran'dan Rezan'dan bir parça istiyoruz. Bu parçayı öncelikle kardeşim Fesih ve eşim ve çocuklarıma armağan ediyorum. Mamus'ta Kazo'ya selam demiş. Spas dikim. De başa, de başa. Stranên dorê de ji bo Programımız wan. hayırlı olsun. Ben Hakka- Hakan Derinsu Yüksek ve Ortaç Bayaniz köyüne Derinsu ailesine ve Gever'e bir parça rica ediyorum. Tamam. Ser xatıra ji bila mamoste apê Mihemed dengbêj Mihemed Edenê hatiye, cihe germ hatiye. Kerem ke. Belê cîkî germ hatime. Zor germ. Heyra bira li qisûrê mêze nekin divê selamê xwe ji me re bişînin. Wellahî ez hema civatî li gişka selam hatim heşa perçê Kurdistanê li dengbêjê ku li me guhdarî dikin. Bira li qisûrê mêze nekin zaf zêde em nikarin selama tek tek bişînin. Erê Xwedê Hema ha civatî li we teva selam dikim selam û rêzê min ji we re. Fedayî Taniş selam û rêzê min ji te re. Tu her hebî ez ê ji we re bibêjim. Lê lê sebrê dînê biçê da meçe Eyo lo melo bîne melo bîne Heyra min ê bala xwe ber nava milê delalîka dilêm çilo lo çargwelîne lê çargwelîne. Delê qîzemê dua ki bixwazin ji Xaliqê alemê re bê jorîn. Bira Xwedê Rebî biqedîne meqsed û mirazê hazir û gudara, meqsed û mirazê min û delalîka dilê ey ho em biqedîne ey ho mala min ê. Were lê lê qîzê dînê serê sîpayê Hey holo bêgongile Lê lê qîzkê dinê benê sîpayê Hey ho bêgongile Erê hevalê Rezan min ê bala xwe berdayê gola Nazûkê behra Wanê Hey halo em qabilê Heyra bidî xatirê navê Xwedê Riza Pêxembera Şûşe orta herdû dila herçar çava bişkê li ba şêx û mela Hey ho nace birê Hey ho mala min ê. Lê lê qîzkê dînê ez hatime ez ê dikim loj bate rabe. Lê lê qîzê bidî xatirê navê Xwedê Riza Pêxembera sol û mesêm dayne. Ez ê hetanê li dinyayê hey holo wezê sax be. Lê lê qîzê ji derd û kulê dinê dinyalikê ez ê nizayê em hey holo we çawa be. Lê lê qîzê xel û maşiqê mal û halê tebelê dinê dinyalikê Ez ê ji ramûsanê sûretê sorê xal xalî lo we te nabim gidî axê were eman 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 hey o eman eman Çend peyame tê hatine em wan ji bixwînin em ê em hatine dawiya bernama xwe. Gotiye ben Kawus şu anda baş baş şurdeyim evet. Diyana Diyana'da bulunan arkadaşlarım Bangin, Nihat ve Asker için selam gönderiyorum. Ve İran'daki aileme, Hacı babama bir parça istiyorum. Hacı anneme ve eşime, çocuklarıma. Yine Urmiye'de Yusuf bu parçayı tüm ailesine göndermiş. Biz de gönderelim. Hayırlı akşamlar programımız hayırlı olsun. Ben Hakan Gever. Şimdi Tekirdağ'dayım. Rezan'dan şimdi uzaklardaki sevdiğim insan için gelsin demiş. Selamlar. Ben Antalya'dan İlyas Yıldırım sıradaki parçayı tüm Van halkına armağan ediyorum. Ben Muş Bulanık Adıvar köyünden Cevdet Esko Dengbeş Mehmet'ten bir parça istiyorum. Biricik yeğenim Ecrine ve babam Nesip Eşko'ya gelsin. Şevbaş demiş. İyi akşamlar Halim ve Ömer kardeşler olarak orada bulunan Rüstem ve Hüsnü amcalarımızı öpüyoruz. Halim ve Ömer kardeşler. Sizleri öpmüşler. Tabi bundan sonraki parça yine değerli konuklarımız, misafirlerimiz için özellikle sevgili Nazo ve Yasir için gelsin ve Gule için. Beli e, İbrahim tu stranekî e, kurtahî bêje em e, çend deqek me Îlî zawrane. Dewran e, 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 dewran e. Ax dewran e, dewran e, dewran e, dewran e, ax bê dewran e, dewran e, dewran e, dewran e, gulê dêran e. Gelî gundî cînan û midî bejna zirav ji mal derkê dimilmilî. Hewar xwedî gelo serê şiştî lo porê şilî. Midî ber bi kaniya binya mala Ereb axa dimeşiyayê lo dimilmilî. Ez ê diçûm pêşê min destê xwe avêtî nava desta pêçê xwe avêtî nava ya axe dêmê gulî axey Min ê destê xwe avêtî nava desta pêçê xwe avêtî nava ya dêmê gulî Sebra dilê mîsal bû çend salê min temam bû ez ê di dêr û sê gunda da dertlî bûyom vereyem lî bûm. Menê Ramîsanik li dêmê Gulî ya Naxê û Ehmedê Terzê Hakimê Şemlê Erebî lê kerem kir. Gelî gundî cînan û ez hatime ser xortanê emrê 14 salî. Gedî gelo ji xwe re kêf û taqeta ya axe bê diaya wilî ya xey. Were dayê dewranê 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 ax dewranê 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 xey. Bê dewranê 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 gulê dêranê Divê gelê gundê Cinal û Midê bejna zirav sekinê li ber eywanê li nêva dêrê. Mala min bi xulama bejna ziraya şeraya sêrê. Divê keşkê mişte nepirsî tu ezebî yan li mêrê. Divê delalî ku ez ê bi te kim Rebî dihebînê. Qasekî li komê tê kabre sar bi di derê mala bavê min re derbas bibî lo tu bê ye bênî ye. Mal xirab û min ê bîstina bîstî tu li kaxitê şêxan û mela digerî. Ew qedera Rebî li jorê nenivîsîne li jêrê bi kaxitê şêxan û mela ya nare ye sêrî ya xeyê. Ax dewrane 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 gulê dêrane axay were dayê dewrane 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 ax dewrane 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 axay bê dewrane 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 kekê sena dilê milyane mayne. Belê birêz Şirîn heta niha te çend klîp çêkirine, çend fîlm çêkirine, çend belgefîlm çêkirine? Ya fîlma dirêj min yek çêkir. Ew fîlm me got wê bikeve vîzyonê. Ji bilî wê fîlmê min klîp çêkirin, piranî klîp çêkirin. En dawî min li Başûrê Kurdistanê sê çar belgesel kêşan. Ew jî vê gavê di rêya mîhrîcana de diçin bo êna mîhrîcanên navnetewî û ji bilî wê vê gavê min got ya projeyek zaf mezin heye li başûrê Kurdistan li Hevlerê em ê bi dest wê fîlmê rêzefîlmê bikin tirkî dibêjne ya dîzî li ser dîroka Kurdistanê li başûr dest pê bike. Pekî halîkariya we dikin çi kes yanî? Wê sponsorê tu hema amade ne îlon em ê dest kêşana wê bikin. Belê ez dixwazim em ê dawiyê gel xwişka Rezan xilas bikin. Tu çi gotinê te hebe bêje? Yanî gotinê min gotina min ya sereke ev e ye. Wekî tê dizanît medya di cîhanê de hêza çaremîn e. Wê hêza çaremîn yanî daxwaza min ji we ev e, ez bawer im hûn di wê pêvejoyê de diçin çanda kurdî bi herî baş bîne ser ziman û bidin naskirinê ev e. Ya ji destê me jî bêt em derhêner jî çanda kurdî, çîrokên kurdî ji dengbêjiya kurdî bigire. Bingeha me me got ya dengbêjiyê çîrokên xwe ji bo qada navnetewî bi rengekê kurdewarî bînin ser ziman. Gotina min ev e. Carê di silav Silavê xwe bo çi kesê rê dike je? Silavê min bo çar parçeyê Kurdistanê taybet ez nabêjim. Gerçi Belê, dengbêj Mihemed, tu jî çend gotinê xwe bêje. Ez jî selam û rêzê xwe ji we û we alîkariya me kiriye em hatine hetanê viraka em jî îro di nava miletê xwe yê Kurd de di nava qewmê xwe yê Kurd de qewm û miletê me ye çimkû lê ew eger em jî ku li vê derê em tiştekî ji wan re ku li ser zar û zimanê Kurdiyê li ser çand û hunera dengbêjiyê eger ku em tiştekî ji wan re pêşkêş bikin ew jî tiştekî pir û pir mezin e bi rastî. Yanî em dixwazin kî eger ku li ser çandê Kurdistanî weya Kurdî li ser çanda dengbêjiyê heta roja îro maye li ser pê û nigê xwe. Em dixwazin kî wekî hevalê me yê Şirîn dîsa eynî min got ji bona filîmê Kurdewaniyê li cem dengbêjê me yê bi dîrok hene, dengbêjê me yê bi çand û huner hene li ba wana bigerin. Filîmê Kurdaniyê bidine çêkirinê derxine holê, wî çaxê zarokê me yê piçûk wî çaxê li Kurdayê bifetilin dengbêjê çê bibin. Ez selam û rêzê xwe ji we teva re dibêjim, selam û rêzê min ji we re. Herçê ku selamê min jî ku min navê wan negotiye li qisûra min bibaxşînin, biborin, selam û rêzê min ji we teva re. Belê. Em dîsa selam û rêzê xwe ji herçê me guhdarî kirin. Hercê me dinemîş kirin em gişka ra selam û hurmetê xwe dişînin. Ez dixwazim bira dengbêj herçê kesê ku de dengbêj dibêje apo got teze got dengbêj kîjan dixwazi bira kerem ku were li vira têkev nav bernameyê bira bernameyê diha xweş ke. Em selam û hurmetê xwe ji giştika ra dişînin em melmeketê xwe jî giştika selam dikin. Ser çawa ser sera. Ser çavê te ser gula. Rezan tu tiştekî bêje pişingê ez dixwim. Spas dikim ji bo te, ji bo kedkarên Yaşam TV me îro mêvan kirin bi rastî ez gelek kêfxweş bûm. Ji bo min şanaziyekê mezin e ji bo apê Mihemed hevalê Îbrahîm re bi rastî jî. Silavên germ ji bo her çar parçê Kurdistanê. Dîsa dibêjim em bibin yek, em xurt bin. Em nebin yek, em ê herin yek bi yek. Vê aniye ser ziman lewra jî ez hemû bernameyê xwe de hemû şahiyê xwe de vê peyvê tînim ser ziman bi rastî jî hewceya me yekbûnê heye. Biratiyê Biratiyê û aşitiyê. Belê Ez dikarim tiştek kurtasî bibêjim. Ê baş e kurtasî tiştek bêje. Wextê me. Heva bira hevalê ku li ser televîzyona li me guhdar in heta vî saetê li me bûne xweyî. Dibê bes e bêje me bixapîne, Xwedê text û payê te serê te de welgerîne. Gilî gotinê di dibê jî temamî vir û direwîne. Şervanê me kişiyane serê çiya, daxaziya wana. Biratiyê. Belê spasiya te dikem. Çend peyametê em wan jî bixwînin. Çi gotiye Hayırlı yayınlar ben Şakitan'dan Yılmaz Günsal sıradaki şarkıyı halam Nafide'ye ve kuzenim Ruhat Deniz'e gelsin tüm Günsal ailesine armağan ediyoruz. İyi akşamlar ben Adana'dan Yazgül Aydın abim Dengbêj Mihemed Doya selamlarımı gönderiyoruz. Programınızın devamını diliyorum demiş. Programınız hayırlı olsun. Ben e, Berkan Derinsu, Ortaç Bağaniz köyünden Derinsu ailesine ve aileme bir parça rica ediyorum. İyi akşamlar. Ben Gever'den Ayşe. Sıradaki parçayı babama, ablama, e, ablam Gülşen'e ve tüm Özer ailesine istiyorum demiş. Selam Sener abi ben Hüsamettin Çelik. Hakkari Yüksekova'dan Kertiliz köyünde annem Yıldız'a, Caner, Esen, Munise ve babam Fikret için bir parça istiyoruz. İyi yayınlar. Bu arada Fikret'i de e, şey Cengiz'i de unutmuşsun. Cengiz ve Hamit için de armağan ederim. E, bo Mamê Reşîd jî em pîroz bikin. Belê gelî temaşvanan em hatine e, dawiya bernama xwe. Em dibêjin heta hefteyek tî, carek tî, vê rojê, wê saetê em vê derê benda we em tê bibine mêvanê mala we heta hefteyekê bimînin xêr û xweşiyê de gel strana xwişka Rezan guhdar bikin bernama me vê derê dawî. Kerem ke xwişka Rezan. Rûbarê gundê me vêlo vêle. Li ser gul û nergîzan her çar aliyan xal û mêle. Kurku dîno tu vê diçî li ber desta min nehêle Kurku dîno. Lavko dîno. Ez û tu rûnişne li ber dara vê evînê. Kurko dîno tu vê diçî li ber desta min nehêle lavko dîno. Kurko dîno. Kurko dîno ava rûbarê dimêşe avê sare. Dilê min ê ji kul û derdan birîndar e. Ez û tu rûnişne li ber dara vê evînê. Kurko dîn û me ne ciyê me ne milk û me ne war e. Kurko dîn o. Lavko dîno. Ez û tu rûnişne li ber dara vê evînê. Kurko dîno tu vê diçî li ber desta min nehêle lavko dîno. Lavko dîno. Belê em bijin xatirê ve, xatirê ve.